Hikûmeta Almanya dibêje hejmara penaxwazan li Almanya bi berawirdî bi sala borî ve kêm bûye. Wezîrê Navxwe yê Almanya Horst Seehofer ragihand ku hejmara penaxwazan li Almanya di sala 2017 an de bi rêjeya 15 ji sedî ango 26,000 daxwazên penaxwaziyê kêm bûye. Erê li gorî amarên ku ji aliyê Wezareta Navxwe ya Almanya hatiye derxistin ku hejmara daxwazên penaxwaziyê li Almanya di vê salê de yên ku hatine tomarkirin gehiştiye derdora 142,167 daxwazî. Ango bi vê hejmarê tê diyarkirin ku hejmara penaxwazan bi berawirdî bi sala borî ve bi rêjeya 15.5 ji sedî kêm bûye. Ji aliyê xwe ve jî Ofîsa Yekîtiya Koçberî û Penaberiyê li Almanya di Eylûna borî de nêzîkî 12,976 daxwazên penaxwaziyê tomar kiribû. Ku vê hejmarê diyar dibe, rêjeya penaxwaziyê li Almanya bi berawirdî bi Eylûna sala 2017 an ve 21.5 ji sedî kêm bûye, bi rêjeya 14.2 ji sedî bi berawirdî di navbera tebaxa îsal ya sala borî de kêm bûye. Her li gorî heman amaran daye diyarkirin ku piraniya penaberên ku li Almanya dimînin û daxwaza penaxwaziyê dikin Sûrî û Iraqî û Efxanî ne. Ji aliyê xwe ve wezîrên navxwe yên bi ser hevpeymaniya Xiristiyanî ve pêşniyar kiribûn ku penaberên Sûrî werin vegerandin ji bo welatê xwe, lê ev yek ji aliyê Wezareta Navxwe ya Almanya ve hate redkirin.